بەلایەک نەبەس بوو چەند بەلایەن دنجی بەسەردەهاتن ئەف کورد van tiştana dibêjin dema ku belak were serê kesekî. Dema ku hûn divê vîtiya Helepçe Saedûn da li ser pêhatiya Mihemed Emîn temaşe bikin, hûn ê bêjin ev çi derdin ku ew di nav de dijî. Hûn ê divê raportê de Mihemed Emîn nas bikin. Dema ku hevjîna wî, xanima wî nexweş dikeve, mala xwe li Qamişlo difroşe, berê xwe dide Hewlêrê tê vê derê ji bo ku hevjîna xwe derman bike, mal û milkê xwe hemû li doktoran û li dermankirin û li çûn û hatina rê dide. Diçe li kampa Dara Şikranê ya Hewlêrê bicî dibe. Zêde derbas nabe. Hevjîna wî canê xwe ji dest dide, dimire. Êdî pêvajoyeke din ya nexweş di jiyana wî de dest pê dike. Form û îqameya xwe radestî vir dike ve digere Qamişlo. Lê dema ku diçe Qamişlo ji ber ku mala xwe firotibû cihekî nabîne lê bimîne. Ew bi xwe jî nexweşê prostatê ye nikare zêde li Qamişlo bimîne, nikare li wir debara xwe bike, ne mal heye, ne xwarin, ne tiştek tune. Careke din biryarê dide tê Hewlêrê. Lê vê carê ne dikare forma UN bistîne, ne jî îqame. Yani hem form ji dest diçe, hem jî îqame ji dest diçe. Perîşan dimîne. Nikare biçe li kampê jî bicî bibe. Mihemed Emîn ji bo Rûdawê dibêje çareyekê ji min re bibînin. Ji bilî Kurdistanê tu cihekî din tu ne ku lê bimînim. Tenê form û îqameyekê dixwaze. Hêvî dikim hem UN hem jî hikûmet û berpirsên kampan bikaribin bê pirsgirêka Mihemed Emîn çareser bikin. Bi tenê maye û her çend rojan li malekiye. Mam Hemed beriya 6 salan mala xwe li bajarê Qamişlo firot û berê xwe da Herêma Kurdistanê ji bo çareserkirina rewşa hevjîna xwe ya nexweş. Lê hevjîna wî jiyana xwe ji dest da û bê hevjîn û malma. Dîsa berê xwe da Rojavayê Kurdistanê lê ji ber nebûna kesekî ku wî vehewîne. Careke din vegera Hewlêrê lê rastî kêşeya form û îqamê hat. Ziyara nedan me eçûm gu ka îqamata min govayî, ka formata min govayî, min dawanû eçûm. Min gova ez vegerim ez ê bistînim. Min nizanî bû ez hebkê ne ez hatim hikir nekir ne hiştin, ne derbas bûm û nedan me. Kes min xwedî nake ji xênî wî ne ewan ez xwedî kirim maneka. Haliyan aneka ew min xwedî dikin wekî din kes tin neyê. Yani dura ez bê me ama ez bê mesela wana xwarin çê nekirî ez bir çî bim. Heyanî gê xwarinê bidin me. Ya ez herim cîkî din wilo. Duan çend salên ku li Hewlêrê dima lê kampa Dara Şikran dijiya. Lê niha ji ber nebûna form û îqameyê ew êdî nema dikare vegere kampê jî. Zehmet el cemî kêbim zehmetin. Divê ez li halê xwe bim mesela. Xanîkî bidin me. Çawa be hema ratibkî bidin me. Forma me û îqama min jî wana berader xînin bidin me. Wem hatin vê derê ser textorin. Mam Hemedê 76 salî nexweşê prostate û bê dûnda ye. Lewma niha li Hewlêrê her çend rojekî li malekî ew li bendê ye ku kêşeya mal û belgeyên wî çareser bibe. Helepçe Saedûn, Rûdaw, Hewlêr.